Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka me îro pir girîng e derbarî buhayiya nirxên sutemeniyê bi taybet her du madeyên giran mazot û benzîn. Derbarî vêna de îro gel û ajokarên bajarê Qamişlo derketine xwepêşandanê. Me jî wek kanala Rojava TV kamêreya bernameya Dorbîn me berê xwe da xwepêşandanê, em ê helwestên ajokaran û gel bigirin derbarî buhabûna nirxê mazot û benzînê got wê çiqasî bandorên li wan bike, daxwazên wan, helwestên wan çi ne? Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê bîner û hezkerên Rojava TV, şopdarên bernameya Dorbîn, mijara vê xelekê pir girîng e. Buhayiya nirxên benzîn û mazotê. Derbarî vê naderê jî îro ajokar weke hûn li pişt min dibînin ku îro derketine xwepêşandanên derbarî nerazîbûna xwe diyar dikin derbarî buhayiya nirxê benzîn û mazotê. Niha jî ajokarek me re em ê helwestî wî bizanibin da ku vê mijara nirxê buhabûna benzînê. Dem baş. Roj baş serçava bi xêr hatina we dixwazin. Hûn çawa ne rewşa we çi ye? Baş in. Bi xwe ji bo rewşa ajonvana li bajarê Qamişlo ne gelkî dirust e. Ji ber ku nirxê benzînê gelkî hatiye bilindkirin. Bi rastî miletekî şerpeze bûye, miletekî feqîr e, miletekî ti manewiyatî û moralê wan ê xurt nemaye bi rastî jî. Ji ber ku Nerxê ajotinê gelkî hatî bihakirin. Banzîn bi zat nefsa wê ne û banzîna ku mirov bêje a gelkî baş e meselen ku erebê me pê xera nebin ya ku em karibin bi serbestî vê mehê ya vê salê em pê bibihurînin bê etlek bê xerabûnek. Bi rastî nerxên gelkî biha hatine çêkirin û em hatine. Berê çiqas bû niha çiqas e? Berê 450 wereqe bû ana bûye 8000 yanî ana ku. Çiqas hat ser yanî ku Dibê duaf dibê qat çiqas? Yanî belkî du neh qat hatiye ser. Heşt neh qat. Ana ku qatek du doba jî ti mişkile tune bû. Ez bawer nakim ku yek însan li vê dikê heba. Yanî ana em bêjin heger tewsîla kişter bê. Berê me digot 25 30 hezar bi. Ana tewsîle bûyî çiqas? Ana bi rastî ser mesafetê dibîn. Mesela ana ême ku em ê bêjin dewara Qermotê heta bajar bigihê nav hindira bajar berê em ê 20 hezara diçûn. Ana bi 40 hezarî jî nema fêde dike. Yanî ser me jî giran e û ser milet jî giran e. Bi rastî yanî Serek hatiye danîn ne yanî bilkî nehatibe xwendinî ji vê serê re. Hema sera ku lo danînê nabe. Miletekî feqîr e şerpeze ye yanî. Miletekî gelekî feqîr in û divê mero alîkar bibe vê miletê re. Ne mero însanekî ku ketî mero destê xwe bide mero bê Allah ne mero pê neke û bimeşe. Bi rastî jî nirxê me ser lijna mehrûqata heye em dibêjin ev şaştî gelekî mezin e. Gerek hûn tedîlekê çêkin ji vê serê re. Got ev mileta ya karî hema jiyana xwe bi xwe bi serbestî biqedîne yanî. Baş e, ev buhabûn wê çiqasî bandorê bike, wê çiqasî tesîrê li jiyana we bike, jiyana xelkê bike? Jiyan nayê qedandin bi vê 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 rexnî. Bi vê nerxê jiyan nayê berdewamkirin. Gelekî buha ye. Alim divê ca ya bi piskilêta ya bi meşê her rû bê. Anî got nexweşekî me hebe ez însankî feqîr im mesela zêwîm mistişfekê ya zêwîm derekê got got ez ez kiriya Wî bigînim heta wê xestê ez 50 hezarî jê bistînim ne zemîrê min murtah e û ne ew jî murtah e. Ji ber ku însanekî feqîr pêrtin e. Zaten ew yê hatî nexweşxanê. Ez ê çilo vê serê jê bistînim. Bi rastî nirxên gelkî wiha hatine. Niha we berê xwe dayiye leşna mehrûqata. Daxwazê we çi ne? Daxwazê me ku şekî tedîrekê bidin vê vê serê ku ku me jî bê qedandin û bi milet jî bê qedandin. Gelekî buha ye. Em dixwazin ku vê ev seraya bê daxistin. Hûn buha rûniştin we tiştek ji Erê way sê hevalê me derba sê hevalê me derbasî cem hevala bûne cem lijna mehrûqata bi navê van ajotkara wê biaxivin û wê biştexilin wê bêjin. Belê zor spas mala te ava saet. Gelek bi xêr bin ser çava hatin sparşa we dikin. Belê dem baş. Ser çava hela xela. Tu çawa yî? Saxbî xwe Kam te nas bikin? Nasir Muhammed Hesen. Ser çava. Birêz Nasir tu ji bajarê Qamişlo yî? E. Tu jî ajokar e. Erê eyo. Seyara te ser çi ye? Wallah ser benzînê ye. Siyara min saba ser benzînê ye. Tamam ev sera benzînê tu çawa dibînî? Wallah gelek zehmet çêbûye. Benzîn ji berê me bîtaqa me 30,000 da digirt ana bû 610,000 û tine jî wek ezete. Û sekina dine. Tabii ana min çi şo bişoğlin bes. Sevi şoğlê hana em ji millet bisin wallah cerîme tewlo. Haram e yani. Ana em nikan ana hem ana rikab 5000 mer nawa fejî û ser de jî giran ser tilab hene, zarok hene, çûn tên. Yani bilade sê carî çar carî çûn tên belade şoğlê hene. Ev hemû tilab hene. Muşkile tilab gerek hene çû ana bê wallah emo metne badên ku ebo tinne biter. Xwedê bitare be. Wallahi min jê nesa yax. Tinne tinne xelas. Daxwazê we çi ne? Wallah em dixwazin mesela em dixwazin şekî usul em şekî mer bo fe millet bo fe yani wilo giranê gerek ser me û ser millet jî. Em dixwazin heta ji me bê yani wek bêjin û ji wa bê em mesulê hanê dixwazin bazî kêm kin mazot kêm kin mesela ne bi ser min tenê maye. Ser millet û ser zarok em siyara min tenê ye erê ez tenê bes zarokên me hene hemû şolên me ser ba zarokan heye. Yani ser vî xwedê û ev siyarê ku em şolên ser. Wextê şolê me jî bisekine an da me sekînê carek. Niha tewsîle li gorî sera niha wê tewsîle bi çi qasî wê ser millet çi qas giran be? Xwedê giran e. Ana berê me 20 san 25 me san yani xwedê bikî çil jî nema diwefe. İza min ez giranê gelek bû em naxwazin wallahi heta ane hîn min zan şiva nasendiye çima bê gurne hegin yani heram yani. İza belki em benda wanan bika muracaê bikin kabine bê çawa be. Baş e ji wer nabêjin çima ev sebeb çima ev benzîn buha bûye? Wallahi nabêjin. Xwe min va nagirin min goya teyib mazotê me divê de ye, benzînê me divê de ye, gazê me divê de ye. Teyib niha ku ji derve bariya me got xê wala nimişke wala ji derve tînin eh. Bes hemû تفع زاد نavê hemû zatî vê de yani. Ne ji derve tînin bê wala emir neqil heye û icar neqil vir de vê de. Hemû vê de mewcûd ne hevay ne yani 30 kilometre ne 30 kilometre tînin hemû mewadê me cem me ne ne ji derve tînin. Ser kîja xetê xalo? Kornîş. Kornîş. E ana niha hûn çi qasî ji xelkê distînin? Xwedê ana 50 stîn. Baş e. We niha idrab çêkirî, xwepêşandan çêkirî li vê derê. Heta kengî ev xwepêşandan berdewam be ev idrab? Ka bin heta ê lijnê bêjin me ê mehruqat piştegarî bidin me ka bê çi. Wextê wilo we negerandin em ê jê em ê dîsa qîma me nayê wilo. Yani wê xwepêşandanê we berdewam be wê idraba we berdewam be. Erê em em ê ana wek bêjin em wê destekirîn wekî tedîd me rê girtibû jî me got axê ka bisa me şifan fêm bikin bêjî çi me vegerîn iştegaliyê wan e. Wê şaxê dîsa me xwedî ku hena me neke em dîsa me rabin. Baş e dereya televizyona Rojava TV re daxwazê we çi ne? Sabe he. Daxwazê we xwestekê we. Wallah xalo em dixwazin wek bêjin te em dixwazin ev yanî dakevin benzîna me mazota me û gazê me û nanê me ya û nan ana du duar kirî ana bû sê çar pênc hezar ya xalo wallah yanî em dixwazin şekî wilo dakeve yanî usul lo ne wilo bicarek ev e. Saet xweş mala te ava. Ze çavê min ehl xaz çavê min ehl sada. يسقط القرار يسقط القرار يسقط القرار يسقط القرار سمع يا شباب Belê bînerên me ji xwe hevpeyvînê me bi ajokaran re berdewam e. Derbarî xwepêşandana Golbajarê Qamişlo bi taybet li pêşiya lejna mehruqata li dar xistine derbarî buhayiya benzînê. Niha jî ajokarek me re be em ê helwestê û bertekên wî nas bikin. Dem baş. Ahla û sahlan ser. Tu çawa yî? Sax bê ya hela. Hûn li vê derê kom bûne hûn çi dixwazin? Em ji bo banzînê ji bo şeab. Em ekter jî ji bo şeab dixwazin ne ji bo xwe. Banzînê biha dikin kiriya me biha dibê. Bes te'del şeab tê. Te fêhm kir? Ewlo banzîna me ne avê si'rê yê. Banzîna me 34 hezara bû, bû bi 610 hezara. Ê heram e. Eywa û şeab gelekî feqîr e. Tên cem me wellah'l ezîm digirîn. Heqê kirê buhar tune ye. Ê ma em ê çilo bikin ya em mane heyirî bi alemê re şeab re. Em çilo bikin. Ser kîjan xetê yî? Ez ser xeta taxa Cûdî me a qena Swês. Û niha yanî niha li gorî sera nih tu behsa milet dike û nê çiqas pere ji milet bistînin heger servîs be heger tewsîle be. Ana servîs em 5000 a distînin jî ne bi dilê me em dibê guneh e. Ew bi xwe mer nawefê. Nawefê yanî heram e. Me hemû tişt danî alîkê em şeab difikirin. Ê şeab tehde gelek lê watê zarokê alemê dirin şixula hinek hene yanî dirin sûkê tên 40 hezarî naşixulin ê racê 30 hezarî didê me. Ka yê çi bibê malê? Feqîro wed'ê wana wed'ê elemê gelekî te'ban yaxî. Tu jî mecbûr di vir de ser milet hilde. Erê, ana em dîfaeta milet dikin wellal ezîm ne ji bo me yê. Ekter şî ji bo miletê ne ji bo kiriya xwe em de'w dikin. Te'dê banzîna xwe em dixwazin sihira banzînê daxin. Daxin ji bo em jî musaeda şe'b bikin. Şe'b gelek te'delê tê miletê me. Sebeb çi sihira benzînê bilind bû? Ê wella em jî sebebê salfê nizan. Hema nişkê du banzîn bilind bû. Ji 35 hezara bû 610 hezar. Çend de'f hat ser? Nizan yaxî wela ji qiyas ketiyê. Wallah nizan bê çiqa de'f hatî ser. Me deka bi hesibî 34 hezar bû 610 hezar. Ê gelekê gelek yani tişkî Nurallah hildin. Niha niha hûn li vê derê ne, hûn bi lejna mehrûqata rûniştin we tiştek ji war got. Ana wa derbas bûne şebabê me derbas bûne cem wana kam nebê çi me re dibêjin. Hûn ê çi daxwazê we çi ne? Dilxwazê me em dixwazin sihira banzînê daxin ne li vê sihirê. Tişkî hildin tişkî bi Nurallah ne bi vê sihira wilo gelekî. Çiqas bi teqrîben çiqa munasib e? Tiştê ku bar jî bo fê mer jî bo fê bo miseada şeab. Yanî gelekî gelekî milet te'ban wed'ê wa gelekî te'ban. Wellal ezîm êvarê tên digirîn. Wellal ezîm carna ez radişim alemê wilo belaş digînim yaxî. Wa bar tune bar tune wed'ê alemê te'ban e. Navê mazotê bitaqa ew jî lexo kirin tiştekî wilo heye. Mazot esas yan nizan bê çi ji war da xistî bi Xwedê ez nizanim. Hayê min jê tune. Ana benzîn ana benzîna bitaqa nema. Benzîna bitaqa her her yani ji înê heta înê dor digê min dora Mûloyê. 75 litre. 75 litre bi 610 hezara dikê. Em çûn gaziyê em dagirin me 35 hezar dawa berra me dan. Got ev çî law got ka 600 hezarî. Ê te dîtî di heyata xwe dê seyare şifêrê servîsê raneştî 600 hezarî. Ya sedê ya 200 hezar pê re yî. Ev e yax. Beriya televîzyona Rojava TV re tu çi dixwazî bibêjî? Ê ez dixwazim wela got tişkî baş bikin yanî ne bi vê si'rê bi. Si'r kê ji me re da hinkî hildin bilind dikin xem nake bes ne bi vê si'ra zêde. Gelekî zêde kirin yan ji qiyas ket. Saet xweş mala te. A te xweştir ya hele ahla û sahla li ser çava ya hele. Belê bînerên me niha jî ajokarek dijî me re ye derbarî mijara buhabûna nirxên benzînê. Di xeleka me îro ya bernameya Dorbîn ha jî me hevpeyvînekê pêr çêbikin da ku em helwestî binasin. Dem baş. Ser çava alo selo. Tu çawa yî? Sax bin hûn baş bin. Kam te nas bikin û tu ser kîja xetê kar dikî? Ez Omar im ji bajarê Enteriyê me. Ser xeta Cewal im. Em devê me şifa dil û çav disekin. Ser çava. Hûn hatin vê derê, hûn kom bûne we xwepêşandan çêkiriye. Hûn çi dixwazin? Xwestekê we çi ne? Mijar çi ye? Em dixwazin vê banzînê ji me re sehrayê daxin û banzîn banzîneka ne baş e. Hemû av e yanî. Allah wekîlek her rojê em sînaa ne. Çi caran banzînê dadigirin em sînaa dernakevin. Qetasê me dixin. Ya ber vê banzînê bilexin hemû kî bikine yek yan bera sehrayê tesîrayê ji me re daxin. Yanî tesîrayê gelkî bilind kirine. Yanî ji 425 werqa çûyî heşt û pênc û banzînek ne baş lo. Erê. Çiqas hatî ser, çiqa daf hatî ser? Gelek daf hatî ser, heşt daf hatine ser. Niha wilo tu wek teksêkê cewal. Em bêjin servîs serî tê çawa kar bike, tê çawa bişo? Çawa kar bike, hemû serê milet de teqê. Yani tewsîla me 20 hezar bû, niha bûye 50 hezar û 40 hezar. Ê tu ji milet re dibêjê milet wala celta li wan dikeve, dikevine erdê de direcifin. Allah wekîlek. Niha benzîn wê ser bitaqa biya wê hur be. Her kîja benzînê dikar ji xwe re dagire. Yani kîja benzînxaneyê, kîja mehetê. Oğlan bi hêvî ne got hemû gaz ya bi wefrê û ev ez me nemînê û ev benzîna dî yani eva bitaqa bilexên yani alemê nû bitaqê me nû kirin hîna alemê bitaqê xwe dernexistin. Wallah azîm gelek hevalê me hene hîna benzîn bitaqê wê benzînê derneketin ev qerara hedê derketin. Yani 32 hezara me dat girt ê do em çûne got dagirin 610 hezara. Gelek duaf hatiye ser. Erê wallah. Sebeba bilindbûna vê ev qerar çi bû? Ê nizanim dibêje aliyê hikûmeta Şamê, nizam hikûmeta Şamê qey xêra milet naxwazî. Erê wala. Yani hîna esîrê me nav li pê wadena. Hîna şehîdê me xuya nakin. Çima qeraratê wa dinefizên? Ez nizanim. Em ji cihê neftê de ne em xwediyê qerarat ne qerarat ji wê de ji me dinefizin. Çê nabê wilo. Tu weke miletê bajarê Qamişlo daxwazê te xwestekê te di riya televîzyona Rojava TV re. Ez dixwazim nû benzîn wefrê, sehrayê nakê dakevê. Yan bera vîta van bîtaqa bilexênin serê vî miletî ji rehet bê. Yanî dom weldatê deriyê harê hemû tefandin bê mazot jî nema. Yanî ne mazot e, ne benzîn e, ne ne şari'in, ne tiştek e. Yanî ser hala de benzîn ne bes bû, trafîk ji alîkî de û beledî ji alîkî de em nema zam çi varin. Em malê xwe verin, wela bi seyarê xwe varin. Wala ev dû benzînê bikevin, bi roja li gaziya gaziya em razin, em nemazanin wala. Mesela mazotê çi ye? Mesela mazotê jî wilo. Mazotê nadine xesasatê wan nadine wan. Duho na pêr ê foksa seravîsa jî tesîra xwe rakib 3000 kiribû 5000. Mazota wan jî qut kiribûn. Ê vêca ez nizanim ya qeraratê Şamê derdikevin li vê derê dinefizên. Li wê dê nanefizin li vir dinefizin. Ser vî miletê feqîr ev 14 15 salê me yani ji êşekê em ketine êşeke dî de. Yani vegerana nû sewra 2011 û yê mehruqata nexema we ev qerarat derdikevin weke dibînin vî miletî hemû pişt bi keyfê xwe rûniştîne wa seyarê wa benzîna wa mitwefir e mazota wa mitwefir e kareba wa mitwefir e. Ne xema wa ye. Hemû yê peran e. Pera dixê devî vî de dimeşe, dixê devî vî de. Fesadeke fesad. Qamişlo boy bajarê fesadê. Erê oğlum. Eswa eswa benzîn. May. Allah wekîl ku may. Niha we xwepêşandan li vê de çêkiriye û berdewam be muzahara. Berdewam bê. Walla kes vê dê naçe heya tesîre da nekeve. Yan divê van bîtaqa bilexênin yan divê heleke ji vê vê meselê re bînin. Helê jê re nebîn Xwedê wekala zanê ê dinyayê min hal mehruqata de xerabê. Saet xweş mala ta. Çava ahla wsahlan. Gelek bixêr ahla wsahlan. Belê bînerên me niha jî komîteyek ji ajokaran ku derbasî lejna mehrûqata bû danûstendin bi ware kiribûn kam encama yê nas bikin dem baş. Dem baş heval. Tu çawa yî? Ez serêm. Kam te nas bikin? Ez Bavê Berzan im, berpirsê xeta Hilêliyê. Ser çava. Bavê Berzan, hûn derbasî lejna mehrûqata bûn niha piştî we xwepêşandan li dar xist. We çi nîqaş kir? We çi danûstendin? Me çû xwesteka me neame. Berî giştikî a milet neameyî. Ji ber ev milet ji me û em ji vî miletî ne. Me çû daxwaziya me em banzîna me vegerin wek berê. Û ev zêdebûnik fehş yanî zêdebûnik gelekî bilind kirin. Yanî ji 450 wereqî tesîre kirin 8200 wereqe. Yani çiqa hat ser? Yanî 16 taq hat ser. 16 taq hat ser. Ê xwesteka ji vê re em em hatin ji bo xeterê ku banjina me vegerîn wek berê û milet jî feqîr in, şofêr jî feqîr in û ev derî be taliya meselê wê milet bidî yanî. Yanî ana şofêr belkî jê wek kevdûyî ew wî rasen kiriya xwe zêde kir. Wê kî van perê zêde bide? Tedêl kê bê me bide? Ê xwesekan be ew bû ku vegerîn wek berê. Ne, we çi we çi got? Çi soz dan we? Soz dan me got xîlalê vê hefteyê de înşaellah wê hel bikin mewdû. Wê çawa hel bikin? Bi çi rengî? Wê hel bikin wê bi îdara am re bişexilin. Xwesekê şofêra xwesekê milet. Berê her tiştî xweseka miletê ne a şofêrayê. Wê wê birefeînin wê bi ê ku ji cihê qerar jê derketiyê. Wê muracaa wir bikin û ev tişt qebûl nabe yanî çê nabe pê biz. Dem çiqas e fetre çiqas e? Xîlalê isbu'kê heftî dema heftîkê de we'd dan me em vê meselê hel bikin. Di vê heftiyê de hûn ê çilo bişixulin? Vê heftiyê de em ê ana wek gokirin em ê bişixulin. Yanî ser vê babûnê em ê bişixulin. Baş e. Wê em bêjin xetê servîsa wê her kesek hûn ê çiqasî ji wa bistînin? Ana haliyen her kesekî 5000 kiriya wîna. Em ê bêjin 5000. Û heger tewsîle be? Tewsîde îca neqeba ê rakib û ê ji wêr dibînin. Bazarkê dibikin. Yanî teqrîben. Yanî 35 hezar 40 hezar. Di dimnê baş di hundirê bajar. De dimnê bajar din. 35 40 hezar. Sedema vê bilindbûnê çi bû? Çi sebeba wê bû? Wallah ev sedem em jî nizanin. Çi dibêjin, çi ji we re dibêjin? Sedem yani tu zanibê mesele çawa ye? Qerar ji ku hatiye? Qerar dibê jor hatiye. Şamê hatiye. Kurmancî. Dibê qerar Şamê hatiye. Ev mesela endîmacê mandîmacê çêbûye û ev qerarat dibêjin yani wê tes'îrê bikin yani wê Sûrî giştî di bo hedîn wê bikin yek tes'îre. Uca tes'îra yek tes'îre banzîna Sûrî cudayê ji avê dike. Yani a Sûrî banzînik paqij hêjayê vî heqî. Bes ev banzîna ku ana didin me bi rastî di isbu'ê di sê neqla xetasê me lê dixînin di hindir seyara. Di isbu'ê sê neqla xetas lê dixînin ser vê banzîna ku ana berdin van seyara. Baş e di hundirê vê hefteyê de hûn ê ser bîtaqa dagirin ya hûn herin ku hûn ê. Na ser bîtaqayî. Dîs dîs miheded. Dîs bîtaqayî miheded e, kemiyak miheded e. Ama buhayê. Buhayê taban, taban. Buhayê erê ya. Xwestekê we daxwazê we di riya televizyona Rojava TV. Xwestekê me em dixwazin ev mewdû hel bibe û alem feqîr in. Yani ez dîsî cer dibêjim ana em ji wê re em ne ji bo xwe wilo dikin. Yani ana va biha kir me jî kiriya xwe biha kir. Ev bihabûn kî dide? Milet dide. Feqîr miletê me feqîr in em ji vî miletî milet jî me ye. Yani ne telab hene ne karker hene derûn tên hene hene di sê çar neqla derûn tên. Yani belkî maaşî û têra kiriya wî ne seyarê neke. Hêviya we hey got heftiyê de çareser. Xwedê em bi hêvî nin. Em bi hêvî nin. Ewro soz dan me em bi hêvî nin. Saet xweş mala te ava. Ser çavê me aram ser ser çavê me. Belê bînerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn niha jî ajokarek di merê ew jî helwest û helwest û nerînên xwe derbarî buhabûna nirxê benzînê got niha xwepêşandan li pêşiya lejna mehrûqata çêbûye em nerînên wan digirin berdewam e bernameya me di vî alî de niha jî ajokarek me re ye dem baş. Dem baş. Tu çawa yî? Wê tu çawa bê? Niha hûn li vê derê kom bûnin. Daxwazê we xwestekê we çi ne? Hûn ji bo çi kom bûn? Xwestekê me ji em hatine ji bo vê benzîna ku biha bûyî. Benzîna ku biha kirine Ne însan bi eqil biha kirine. Îhtîrama min ji vê îdarê re. Ji 450 werqe here 8000 a qebûl nabe. Dibêje awamir Şamê hatine, êm em awamirê xwe ji îdara xwe distînin. Banzîna me banzîna me yî, ne ji Şamê hatî. Banzîna Şamê gi bidin me ewa bi dolarkî med'ûm be bira bi 8000 a bidin me em ê qebûl bikin. Te nas kir? Ema ev banzîna herraqata yî gi herro her isbu'ê em xetaskî dixêrî em sed hezarî û trimbêlê me herro xirabe ne, ev qebûl nabe. Berî heyfkê ba gelek şofêr zanin min hezar dolar li motorê xwe dayî. Ji ber benzînê, benzîn ket nav motor de me kerta xwe winda kiribû, motorê me lê xist. Nas kir. Em hatine îro divê ev tesîra benzînê veger wek berê. Xem nake her fetrekê hemû tişt biha dibe. Bes tiştekî meqûl heye. Yanî 450 werqe her 8500 werqê qebûl nabe. Bira bikira na hezar ana ev de caha çênedibû. Zêdeyî vê zêdeyî wê qebûl nedibû. Nas kir. Yanî ev ev ême anan veg wek berê dixwazin. Divê veger wek berê. Ji ber çi? Bi hezara însan însanê feqîr dirin beled dişixulin. Kiriya wa 3000 e. Ser ser 500 werqî benzîn mesela ne? Ala gibi bi 8000 wê çiqasî kirî bê sendin. Ê 10000 ê ê servîsê bistînin icik têrê bike. Te nas kir. Servîs tewsîla gibi bi 15000 bû bi bîsta bû 25 bû di beledê. Ana wê bibe 25 û 35 û 40 di belede wê kî bide darîbe tê bide wê layê min bide wê ev ev xortaya bide. Êm zê kiriya xwe bistînim. Te nas kir? Em tesîrê dixwazin dakeve. Yani tu dixwazî ji min re bêjî bibore min te qut kir. Yani tu dixwazin bêjî ev xwepêşandana we ji bo miletê ji bo gel e. E ê me ê min zê heqê xwe bistînim. Wek wê rojê tu îtîbar ştegalî çêbûyî. Wê rojê muqabele bi tacirekê re kir. Got ev derîba got hatî gumrika got zêde bûyî û dizanim çi. Got ji min re ne derd e. Got ji milet re yî. Got gumrik zê bizê bavê bi ser tê xwarinê bixwe. Mewadê xîzaî bû. Got tê bixwe. Û şehn mazot zêde bûyî wê kiriya xwe zêde bike zê bavê bi ser vê xwarinê û tê bikere jî. Wê min ji min re derd. Em jî wilo li me hatî. Belkî em perê zêde deynin bes em ê heqê xwe bistînin. Bes ê giderîbê deynin miletê. Bi hezara xort û qîzê me dirin li sûka dişixulin. Sani'in û mamarîdanê û li dikana dişixulin. Te nas kir? Dişixulin. He? Kiriya bi 3000 dur te ana bi 10000 rojê 3000 wê kiriya deynin. Rojayê giş 3000 e. Rojayê giştik 3000 e. Kayê çilo bike ev insana ya. Êm zê heqê xwe bistînim jê. Bes ew ê çawa bike. Hevalo divê ev tesîre dakeve. Niha tewsîla ke em bêjin di hundirê bajarê Qamişlo de hûn ê çiqasî bistînin? Hevalo îro îro tewsîlê nema tê hedandin. Kes ji ber xwe berê dihatin derî ve dikirin, bazar jî nedikirin, siwar dibûn, raşt 20 hezar dan, 15 hezar bû, 25 hezar bû, elebê tesîrê xwe nas kiribû. Ana tê dibê ka tê bi çiqasî min bi? Ti her ku dê bo filan deverê. Tewsîlayê 25 bû tijêr bê 35. Ew xalo wela gelek ya gelek benzîn biha bûyî. Rast he wela benzîn biha bûyî xebera wî. Mazot biha bûyî xebera wî. Rast e niha milet ber xwe ve. Ha muzahara hewayê ayet derketî ji bo ka xera Qamişlo gişî kehreba ana tine. Molda tine em giş ber germê ne. Niha hûn heftîk dane ji bo ku hûn yanî heta ku çareser bikin. Hûn ê di vê heftiyê de çawa bikin? Hûn ê karê xwe çawa Vê heftiyê de wê giş ser sera biha bişik. Bo milet jî pê bihesê û em rabûn ji bo wana bo jî rabe. Bera rabe pê bihesê yaxî. Ma ana kes benzîna biha de ana ji vir kî ji mir bên hezar gaziya bedir litre bi 16000 bi 16000 bes 10 dolar 10 sed ana ziyar benzîna tine. 75 litre din me di sbu'ê de. Ew 75 litre rojê 10 litre. Kî ji siyara rojê 10 litre têlê dike siyara şixul. He? Ez 55 kîlometre bi siyara xwe beled dimeşim 10 litre xwe. Siyara şixul rona jê 100 kîlometre 80 kîlometre ez dimeşim. Sed wê 13 litre bixwe. Di roja 13 litre 13 10 litre jî her mijgaziyê dakirin. Herê bano. Daxwazê te di riya televizyona Rojava TV. Daxwazê me em hêvîke me ji rêveberiya xwe ser heye. Hêvîke me heye ino ji vê qerarê helekê ji mer deynê em em qeraratê xwe ji îdara xwe dixwazin. Em Şamê naxwazin. Wextê îdara me heye em qeraratê xwe jê dixwazin dixwazin veger wek berê miletê me wek berê bê. Miletê Qamiştê na naqarinim Şamê em miletekî feqîr e. Naqarinim Şamê nahemlînin vî vî wetê hanî. Qerar veger wek berê benzîna me veke vegerê da miletê me jî giş şofêrê me jî teqeyîdê bikin wek berê bişixulin. Ev hêviya me ye. Zor spas mala te ava saz. Spas ji we re jî. Belê bînerên me, hezkerên Rojava TV, şopdarên bernameya Dorbîn. Niha jî ez ê berê xwe bidim Hevserokê Komîteya Sotemenî ya bajarê Qamişlo Birêz Mihemed Ehmed ku bersivên ajokaran yê ku niha xwepêşandan li pêşiya Komîteya Sotemenî ya bajarê Qamişlo çêkiribûn, hin daxwazên wan hene. Niha jî me hevpeyvînê pê re çêkin da ku hin bersiva bidin me. Dembaş. Dembaş serçava. Hûn çawa ne, rewşa we çi ye? Baş in, dimeşê. Mamoste, îro ajokar xwepêşandan çêkirin derbarî buhabûna nirxê benzînê. Hatin nîqaşî bor kirin, danûstendin bore çêkirin. Çi di navbera we de çêbû? We çi nîqaş kir? Çi we çi soz dan wan? Belê weke bajarê Qamişlo berî wekî roja doh biryarê yanî giranbûna madeya benzînê Ji temenekî çû temenekî. Va beşê ajoker e. Ê ku têkiliyê wan bi gel re hene, ê ku gel ji cihekî dibin cihekî. Wan dît ev biryare bo wana giran e yanî. Fa wekî wekî rêxistinî wa jî xwe lev kom bikir. Him wekî berpirsyarê xeta, berdevkê xetan û ajokera bi xwe jî xwe lev kom kirin. Beşek ji wana hatin. Serdana Komîta Sotemeniyê li bajarê Qamişlo kirin. Nerînên we hebû, pêşniyarên we hebûn. Ji ber wêna me jî me got yanî ji bo em resmiyetê bixin tê de hinek ji we xwe pêşniyar kirin. Nêzî 15 20 kesa xwe pêşniyar kirin. Em derbasî odeya me ya wekî hevserokatî em bûn. Nerînê wan, pêşniyarê wan, rexneyê wan ew jî me hemû wekî lîstekê me li cem xwe kom kir. Va nerînê we û pêşniyarê wan e. Em ê bigihînin desteya xwe. Em bijin ev beşê ajokar e yê ku têkiliyê wan bi gere hey. Nerînê wan ev in, pêşniyarê wan ev in, xwestekê wan ev in, hêviyê wan ev in. Em ê vê jî bikin desteya xwe. Me jî me got yanî em li ser kar bikin di acil de yanî wekî em çiqas lez bikin em vê biryarê em bikarin em bi war alîkar bin yanî vê dema nêzîk de em ê bi war alîkar bin belkî em karibin guhertinekê bixine di vê di vê serî de. Baş e mamoste. Yanî ev alîkariya we jî cihê pîrozbahiyê ye ku dema ku hûn guhdar bin ji ajokaran re ji ger re pirsik girîng heye. Çi mijara buhabûna sutemeniyê ye? Çima buha bû? Meseleyê mazotê, meseleyê benzînê çima ev reng bû? Hûn bi xwe jî wekî ragihandin jî wekî piştî em bêjin piştî hilweşandina rejîmê hatine hikûmeta Sûrî ya nû ya ku heta niha jî Sûrî bi rê ve dibe. Nirînên wan ji bo şop rêveçûna Sûrî ji bo Sûriyek azad gorî sloganê wan e. Ew dibêjin dixwazin yek fîyat li bo Sûrî hemû yanî temenek we daniye bo madeya dîzel, mazot bo Sûrî giştî, benzîn jî bo Sûrî giştî yek fîyat. Em wekî rêveberiya xweser îsal ev bêjin destpêka şoreşê ve heta wekî niha çend fîyat cem me hebûn. Fîyatin hebûn yanî teqrîben tu karî bijî bê pere. Bê pere bo gel. Ji ber rêveberiya xweser hedefê wê armanca wê yekê gel bû. Yanî em wekî Rêveberiya Xweser heta em bijin berî va hevdîtinê di dema dawî de ku çêbûn navbera me û hikûmeta Şamê de heta wê zê jî Rêveberiya Xweser ev madde bi danî di eminan bi çi rengî bana ji bo va kesa him ji bo jenatora bû him ji bo ajokara bû him ji bo firneya bûn him ji bo saziya bûn yanî me fîyat fîyat çêkiribûn. Piştî hevdîtin çêbûn ew tiştê ku berî niha Em bijin di xizmeta Rêveberiya Xweser de bûn, ew tişt neman wekî berê. Li gorî tiştê ku mayî em jî xwe bi rê ve dibin yanî kêmasî ji ber wê yekê derdikevin. Yanî wekî bijê tişta ku berê berî niha me bi kar anîn niha ne wekî berê. Mamoste taybetmendiyek Rojavayê Kurdistanê heye di aliyê sutemeniyê de yanî elektrîk tune, kehrebe tune, niha jenetor nema dişuxulin. Pirsgirêka mazotê wê çawa bû? Em bêjin yani piştî va hevdîtina li gorî sozê ku hikûmeta Sûrî ya ku ji me re gotî bi dawiya meha şeşa destpêka meha hefta yan jî heta nîvê wê ne elektrîk ceyran li bajarê Qamişlo wekî Hesekê Qamişlo wekî muhafaza eyalet bi werê çêkirin. Ew jî li ser kar dikin. Yani tişta ku niha ji Qamişlo re tê di mecalê elektrîkê de ceyranê re Têra Qamişlo nake û madeya me jî ya petrola me jî me got nema wê ne ji ber wê ev ev pirsgirêk derdikevin. Yanî em bêjin em li ser kar dikin em em bixwazin yanî em dixwazin va va kêmasiya derbas bikin lê wek bêjê rastî heye wê were gotin ema tişta berî niha min û me bi kar tanî niha ne wekî berê ye. Yanî em karin bê de'm li ser mazotê hatiye rakirin. Dikarê wê bêjî. Niha em ê bêjin hûn ê di aliyê dan û stendinan de hûn ê hin pêşniyarên nuh binin. Dibe ku ev biryar werin guhertin? Xwestek û hêvî ew in. Bo seranserî Sûriyê, em nabêjin bo taybet bo Rojava, bo Hesekê û Qamişlo tenê, bo seranserî Sûriyê ji ber ku miletê Sûrî bi giştî yanî di vê şoreşê de zor dît, tehlî dît, bêhtirî wan şehadet danîn, zorî dîtin, koçberî dîtin ew. Em dixwazin ev biryar bo Sûrî giştî bê yanî wekî çawa Rêveberiya Xweser Di eyaletê xwe de milet bi rê ve dibir, dixwest va tişta bi erzanî û bi temenekî kêm bigihê milet bi giştî. Em dixwazin ev biryara, ev ev sîstema bo Sûrî giştî jî werê bi kar anîn. Miletekî em bêjin perîşan e, ev qas şoreş dît. Yanî heta ku em bêjin bikarê li ser lingê xwe bisekinê de jiyanek azad û bi rûmet derbas bike. Belê. Xwediyê jenetoran dibêjin mazot dest me nakeve. Çima? Sebeb çi ye? Me got jî yanî berî niha de jî me got yanî ew madeya berî niha destê me de niha ew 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 hejmara kemiya ku em dixwazin destê me de nîne. Baş e. Gelek spas mala te ava saet xweş. Serçava spas dikim serçava li me ser. Spas. Bînerên Rojava TV hezkerên bernameya Dorbîn niha jî me berê xwe daye geraca Amûdê ango yan beraca Hesekê li wê derê ku erebeyên ku çûn û hatinê diçûn Amûdê diçin Hesekê diçin Dirbêsiyê. Em nerînê wan jî bigirin derbarî buhabûna nirxên her du madeyên mazot û benzînê. Dem baş. Ehlen wesehlen serçava. Tu çawa yî? Wê tu sax birebî. Kam te nas bikin? Ez şifêrek şifêrê xeta Dirbêsiyê me û ji ber vê mazot dihan tade. Serçava. Yanî ana ji bo nerînên we derbarî buhabûna her du madeyên mazot û benzînê hûn çi dibêjin? Em çi dibêjin? Tade pê gelekî jê li me tê û li milet jî tê. Çawa? Ev buhabûna han, ev qutkirina mazot qut bûye ana rakib bi 30 hezarî dire. Ma ne tadeyê ji milet re. Ana bi 30 hezarî jî em dirin bi merna wefe. Yanî tiştek em dixwazin ji îdara xwe ku mazota me vegerînin wek berê em vê ji wa dixwazin. Yanî milet feqîr em naxwazin tade pê li milet jî bê û tade pê li me jî bê. Berê sera mazotê çiqas bû ana çiqas e? Berê sera mazotê 525 wereqe bû. Ê ana em dirin mazota em dirin jî mazot tune. Me rokê sax li ber gaziyê derbas kin a 75 senta jî tune ye. Em ê hene bê mazota a Banyasê hatiye bi 88 senta ye. Ê bi 88 senta îro ro tu derbî Sûrî bikî 14 hezarê Sûrî dike. Ez ji vir herim heya Dirbêsiyê 200 hezarî mazot ji min divê. Em ê rojê carek em û rikamê li vir qirka hevdû kin. Ma ka hereka garajê bine hereka garajê heye. Yanî em dixwazin ji îdara xwe ku vê çika me rabe ku mazota me vegerîn wek berê em mazotê dixwazin ku tade pê ne li me bê û ne li milet bê. Tu şifêrê Dirbêsiyê yî. Berê we çiqasî ji rakib distend? Berê îcara me 12,000 bû. Ê ana 30,000 jî bi mer nawef e. Ana 30,000 îro 30,000 dişixule. Na bi mer nawef ana îro ro 20,000 e heqê mazotê bes heqê mazotê em ji milet distînin. Heqê mazotê tenê. Yanî em dixwazin ku ev çîka han derbas bi belkî îro sibe înşala gi mazota me vegerîne. Gi mazot venegere bi 30 hezarî ji me re nawefe. Yanî tade ye. Yanî wê bandorekê li gel bêtir bike. Gelek wê lê bike. Ne hindikî. Yanî rakib 30 35 hezar wê ji vir derkeve re heya Dirbêsiyê talib hene, nexweş hene, tilabê me yewmî ji Dirbêsiyê tên û vedigerin, nexweşê me hene ji Dirbêsiyê tên û vedigerin. Çûnehatina wî nake 70 hezar wereqe kirê jêr divê. Zehmet li ser milet. Û ser me jî zehmet ana îro gem 20 hezar e bisîn heqê mazotê dernaxe. Zehmet ji me re. Niha îro hûn çiqasî ji milet distînin? Ana îro em 20 distînin. 20 bes heqê mazotê em distînin. Îro tenê me got îro sibe ka belkî înşallah mazota me yanî vegere mazot tune bi veger bê çilo bibe em heqê mazotê dişixulin hew. Û tev wê jî hereket tune. Tev va 20 hezara jî milet yanî milet ji me dûr dikeve. Nade. Em ser rê tên pişta xwe din me mer siwar nayên. Dibêjin buha ye. Dibê buha ye. Niha em bêjin soz henin ku em bêjin ev buhabûn vegere yan dakevin nizm bibe. Walla înşallah soz hene soza didin mazota me dibê mazota we a xedemî buha nebûye. Dibê buha nebûye bes qut bûye îroyî sibe înşallah wê vegere. Ê em jî vê dixwazin. Înşallah wê vegere. Înşallah zor spas mala te ava. Çavê me ya ehla wesehla gelekî bi xêr. Dem baş. Dem baş serçav. Win çawa ne? Wallah ne baş in. Çima xêr? Xwedê ev mazot babûna mazotê tesîra wê li millet gişî kirî yanî. Yanî dervî kiriya garacê û ma garacê veya ala deyn alîkî mewadê ê em her bikirin. Sibê ev mazot meselen wê bidaet kîla be'cana li soqilhal bi 10500 reqî heya digihê Dirbêsiyê ji Hesekê heya digihê Dirbêsiyê dibe 7000. Cûr neqil bi wan. Yanî tesîrek li millet kirî millet giş hev xist. Berê bi çiqasî bû niha bi çiqasî? Mazot mazot te'lisa ji ber daxistin 55 senta. Êva dîsa rakirin ana 88 sent li gaziya. Dikire û sê sent jî davên ser eweya jî a hur û peyda jî nabitê dorê kev û wasteyî û heya de bieminîne wextek ji te lazim e. Tu şifêr ser kîja xetê? Ez xeta Dirbêsiyê Qamişlo me. Û îro çiqasî hûn distînin ji xelkê? Xwedê em 12 distînin wê sibehê me mazot danime. Bes ana va pêşiya me sibê gerek bidin me wa xwaneyê tişkî wa xwaneyê nadin me. Ji ihtiyat danime. Em ser vî esasî bi 12 tên. Wexta gi nedin me kirê 40 hezar bijî me nawefe ser vê mazota buha. Buhaye wilo. Buhaye tadel milletê. Ê me em dereca yekê em jî aciz in ji bo vî milletî. Mesela millet kî wê nexweş werin. Nexweş were wê di du heb pêr werin. Sê hebê te were çelî 120 hezar. Tilabê werin. Tilabê me ne, zarokê min in, ê din in, ê din in, ê din in. Wê werin xwendinê ê çel hezarî her û çelî veger û taksiya jî ekîd wê kirê bike taksî jî wê buha 50 hezar. Ev sed û rojê 150 hezar yanî wê 10 dolar ev ê ecûr neqil çû. Wê ev talib çawa bixwîne wê çilo û weda te dizanin wedayê meîşî li vir çawa ye. Çima buha bûye? Sedem çi ye? Çi dibêjin? Ê wela sedem dibê buha bûyî dibê mazot ji Banyas tê. Misfayê li vir tine ji Banyas tê û istismar Amerîka ala esas istismar kirî dibê serê sedî 60 ji Amerîka re yê taban gotinê ê ê millet dibê û sî ji heya re yê û 32 ji heya re 8 ji me re yê. Yani heştê me xweşik wilo bide emîne em ne nîv muhafeze ne. Nîv muhafeze yê. Vana 13 muhafeze ne em nîv muhafeze yê. Ta dema me bikin tiştek ser wan nakelife. Daxwazê te di riya televîzyona Rojava TV re. Wela dixwazin mazotê arzan bikin û millet bieyş. Yani millet şerpeze bûye. Millet ji hevdû ketiye. Di derikûyî de pêşiyayî girtî. Millet her tiştî esar, her tişt bûne agir. Van em dişixulin û em birçîn. Millet giş birçî. Keskî têr tineyî daxwazê be esara daxin, mazotê daxin, alîkariya vî milletî bikin. Ne gi millet bişewitînin, millet şewitandin. Saet xweş mala te ava zor. Ser çavê. Belê bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn. Bi vî rengî bû me helwest û bertekên ajokaran bi taybet piştî biryarnameya gojalê hikûmeta Şamê ya demkî de derket ku gereke her du madeyên benzîn û mazotê buha bibe. Derbarî vêna de nerazîbûn ji aliyê ajokaran de derket û ji aliyê gel de jî derket. Gotin ev ya pir buha ye û wê bandorê li jiyana me bike. Buhabûna wê pir zêde ye, dibêjin zêdî 15 qata ye. Ev jî got wê bandorê li wa bike û nerazîbûna wan jî derket. Me jî helwestên wan bi we re parve kir. Hêviya wan ew e got gereke ji biryarê were vegerandin û nirxê her du madeyên girîng yê li Rojavayê Kurdistanê weke mazot û benzînê got gelek awayên jiyanê li ser her du madeyan e, gerek nirxê wê nizm bibe. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.